Pêkane ku mirov li her taxekê İstanbulê rastî kargeheke jinan were. Beyhan Elyas ji dikandereke jine ku ev 6 sale li Kadıköy İstanbulê xaringeheke dixebitîne. Piştî Elyas bêkar dimîne, li gel hemû zehmetiyan ji dikaneke ji xwe re vedike û ew bûye wek xwişka taxê û derdora wê ji wê pir hez dike. Di salên dawî de li İstanbulê gelek kargehên xîtabî kesên vegan û vejeteryan dike hatin vekirin. Ev kargeh ji xîtabî kesên vejeteryan û vegan dike. Ji ber vê yekê jî ne pêkane ku hûn xwarinên bi goşt bibînin. Xwarinên hêşînayî, zad û berhemên xwezayî hene tenê. Wiha ev kargeheke piçûk û şirîn e û rastî alaqeyekê mezin tê. Elyas li aliyekê ve bi xwarinên ku çê dike pêdiviyên mişteriya bi cê tîne û ji aliyekê ve jî ew dide ku bi her kesî re sohbet bike û dilê wan xweş bike. Elyas rojane dehan xwarinên bêgoşt çê dike û ew dibêje mirov bêyî goşt jî dikare bijî ji ber ku bi dehan alternatîf hene ew dibêje. Elyas li gel ku qala zehmetiyên esnafiyê dike jî dibêje ez pir ji karê xwe 6 sale hez dikim û wiha dibêje. 6 yıldır bu işi yapıyorum. Ev 6 sale ez vî karê dikim. Ji ber ku ez bêkar mam min dest bi vî karî kir. Ez kîjan xwarinan çê dikim, hemû xwarinên bêgoşt çê dikim. Kargehekî vegan û vejeteryan e. Ez di vê demê de bûm wek xwişka kesên vê taxê. Her roj silavdayîna wan bi wan re di mitbaxê de tiştek çêkirin, dîtina mezinbûna zarokên wan hestekî pir xweş e. Wiha Elyas dibêje ku pêvajoya krîza aborî bandorên xirab li ser wê kiriye û wiha axaftina xwe didomîne. Ekonomik kriz süreci bizi de Hêdî dema ku mirov ew ê li derve xwarinê bixwin çend caran difikirin û paşê dixwin. Berê evên hefte 3 caran li derve xwarin dixwarin, niha daxistine yek carê. Aliyeke din hem kirîna berhemên van xwarinan buha bûye hem jî kiriya vê kargehê zêde bûye bandorên xirab li ser vê kargehê dike. Membotanî, Deng Amerîka, İstanbul.